Em careka dî gihiştine Egg English Course Episode 3 Part 1. Di xeleka borî de an di wana borî de me behsî beşên axiftinê kir û me behsî noun kir ka nav çi ye. Evro dê behsî pronoun an jî cihnava keyn xwe dê hez ketin. Pronoun, cih, nav. Wekî bi kurdî hîn dibînin ji naviya diyar e ku li cihê navî têt. Bes divêtin em pênasekê jî bidenê ku pênasayî bi vê rengî ye. What is a pronoun? Cihnav çi ye? Pronouns are the words we use in the place of nouns. Kurdî cihnav ew wişe ne yên ku em li cihê navan bi kar tînîn. Me gelek corên cihnavan hene, heke hîn searchekê li enternetê bikin yan jî li kitêba bikin yê di gramerê, English grammar, dibînî me gelek new'êt cihnavayê heyîn bes yê di giring ev e ne û dibû hewe şiroveke em xwe di hez kir. Çar in, Subject pronoun, cihnavên bikerî, object pronoun, cihnavên berkarî, possessive pronoun, cihnavên xawenî, el-mulkiye, reflexive pronoun, cihnavên xuyetî. Ya yekê em dest pê bikin ku cihnavên bikerî ye. Cihnavên bikerî, ew cihnavên ew ê li cihê bikerî tên, ew ê li cihê subjectî tên. Ya yekê I, mana I ez. Bo nimûne I love football, ez hez tapa pê dikim. She, ku em li cihê navê kiçika tînîn. Şîna em bêjin Şîlan yan jî Nermîn yan jî Leyla, em dê bêjin she. Bo nimûne she is beautiful, ew kiç ya ciwan e. Her wesa he, em li cihê navê kurî tînîn. Şîna em bêjin Ehmed yan jî Guhdar yan jî Azad, em dibêjin he. Bo nimûne he drives the car, ew kur yan jî ew trombêlê dihajot. Her wisa it bo em bû cemadî bi kar tînîn tiştekê bê rih. It is a nice bag, ew ew çantekê ciwan e. Ev her çarên hen singular in anku tak in. Wek hîn bên she û he û it û I tenê kesek in. Her wisa me we ya hey. We mana wê em. Bo nimûne we are playing tennis, em yê yariya tensê dikeyn. Her wisa you du mana tê, tu û hîn. You are clever, hîn zîrek in yan jî tu yê zîrekî. Ya du mahekê they, ewan. Şîna tu bijî Ehmedî û Elî û Şîlan û Nermînê meselen karek kir, tu dê bijî they. Bo nimûne me nimûneyek ya înay they speak English today. Ewan Ewrop îngilîzî axift. Helbet ev ê te jî kû ne. Hêvîdar im we mifa ji vê xelekê Wanê jî wergirt bit. How to contact contact us, tu hîn dê çawa peywendiyê bi me ken, hîn dişên bi rêka kenalê YouTubeê Zîrek Ey Cebbar, her wisa peycên Facebookî jî Hizir û Peyv, Be Open Minded and Learning English with Mister Zîrek. Bi xatira hewa û Xwedê digel hewe hemiyan bit.